Mamosta Mela Bextiyar Îsmet helgirê bawernameya masterê û kasibkar hem jî şivan e ji Akirê mêvanê me ye. Mamosta Mela Bextiyar tu gelek bi xêr hatiye Kurdistan 24 destpêkê ez wergirtina masterê li cenabê hewa qebîl pîroz dikem înşallah Xudayê mezin herdem serkeftin û şadiyê bi rizqê me û hewa biketin. Bizanim çawa bû çîroka te ji kî ve dest pê kir? Belê. Gelek spas bo kenalê Kurdistan 24. Spas bo te xatû Îman Derbas. Spas bo bîner û bîserêt me yê berêz. Ez spasiya te dikem bo wê pîrozbaya te li min kire. Li Xwedê dixwazim başî bidete me hemiya û me bera pêş ve bibetin bo xizmetkirina xak û welat û netewe kurdatiya xwe. Destpêkê min eziyetek û zehmeteke geleke mezin bir heta ku eşyay bawernama masterê bi dest xwe bînim. Bigire li gel şolê dîkerî ew ê bargiranî bo min çêkire û wekî te amaje pê day şiwaniya pezi ew e hemû nebîne rêgir bi wê çendê ku ez Hewl bidem û pileyeke berz wekî dibêjin pileyeke here baş hem li kolîjê derbas bibim û hem dîsa li nama masterê nama masterê bi mertebeke îmtiyaz bi dest xwe bînim. Belê. Mamosta Mala Bextiyar me cenabê hewê wergirtî heta îlhamê bideya wan kesan yên ku kol dayî beramberî zehmetî û astengiyên vê jiyanê. Hewe çawa biryar da hem şivaniyê bikin, hem malatiyê bikin pêşnivêjiyê, hem jî xwendina xwe meselen masterê bi dest bêxin? Belê. Xwedê Subhanahu wa Teala em ê day da ku jiyan berdewam bikin dinyayê de û awedaniyê bikin dinyayê de. Bi wê çendî hêzeke geleke mezin jî ya da me, ew ê hêzê pê tuye mirov der pêxîtin yanî bîn te derê kar pê biketin bi wê çendê da ku gehê te wê armanca dana pêş çavê xwe. Lewa ez daxwazê li hemû qutabiya dikem, hemû berrêza dikem ew ê dixwînin ku çi cara çi bihana û çi heceta negirin bi wê çendê ku bêjin wila Zirûfa yan kewdanên me bîn em neşan bixwînîn û negihine çi encama. Çunkî welatê me pêtiwî kesê şareza heye, welatê me pêtiwî kesanê zana heye da ku karûbarên me bi rêya ben bi başî. Lewanê her destpêka jiyana xwe min heş xwendinê kir. Bigire li xwendina seretayî elhemdulillah ez her yekem bîm heta pola şeşê. El êkî navendî jî min tewaw kir jî li ber egera û serhildanê. Ev bî hikûmeta dî kir nema û rûxya wekî dibêjin herift. Ez mecbûr im 16 sala xwendinê pêrim. Eş nû li sala 2008 min dest bi xwendinê kir bi şêwê derekî 5 sala ew xwendin heta 12 navendî ew ji min tewaw kir xaricî belê. Ew ca li Kolîja Perwerda Akrê navê min hat zimanê anku beşê zimanê erebî û ew çar sal min başî derbas kirin. Helger karê şiwanê û xudan xêzan û xudankirina malê û eyalê tu bi xwe zani çend bi zehmet e xas wan zirûfane de. Elhemdulillah ez şiyan bime belê ez şiyan bime êkem êkem ser astê kolîjê û ser astê zankoyê hemiyê bi meedelê nêzîk ku 97. Maşallah. Û piştîngî du salê min çûn min dest awêt belê min dest awête xwendina masterê Ew jî başî derbas bî û ez şiyam mertebeke baş dest xwe ew jî bi teqdîr îmtiyaz yanî here baş li here baş zêdetir êdî nîne. Elhamdulillah. Maşallah li te bin. Mamosta Mela Bextiyar cenabê hewe xudan biçîk û zarok e hewe çawa şiya hem bab bin hem pêşnivêj bin hem jî şivan bin hem jî mastera xwe bi dest bêxin. Çawa te rêxistin kiriye di karê xwe de bi taybetî mesela şivaniyê yanî gelek zehmet e tu bi saetan yê di nav pazî de mayî di çol û çiya de mayî çawa te rêk êxist çawa şiyayî? Belê belê. Her kar û kirdewekê mirov biket û berê jî min dît nûke jî min dît eger te du tişt hebin pêtiye tu qurbaniyê bi tiştekî bidey heta bigeheye tiştê dîtirê. Lawanê min gelek qurbanî dan xêzana xwe yanî gelek ez lê dûr kewtim û gelek ez neşiyam wek maldariyekê bû bikem jiyana wan xweştir bikem wekî yê jiyana hemû xêzanê dîtirê lê belê min armancek hebî min hedefek hebî ku ez bigehmê ew jî ew ya tu nûke dibîne ku ez geştiyê fe hewildan. Û newestiyan ewe dibine eger û eger mirov îman bawerî pu kare hebît ew karê diketin îlla dê serkêş. Ber hindî min hewsengiyekê xiste di navbera xwedankirina xêzanê hem jî xwendina kolîjê ya masterê û bigire xwendina heta derekî jî yanî bawer bike şev û rojê dixwe min dikirine êk heta ez bixwînim ez bişêm bigehme astekî baş û yê sala 2018 19 were Ez texerruc bû yanî derçûy il kolîjê ib êkem ca lêre daxwaza min il hikûmeta Herêma Kurdistanê serokê hikûmeta Herêma Kurdistanê rêzdar Mesrûr Barzanî ew e ke asankariya bo min biket. Her çend ez jî hatiye damezrandin il ser mîlakê Wezareta Ewqafa Karûbarên Ayînî ya Kurdistanê lê belê min tu ez esil kolîjê kar bikem. Ew zanist û ew ilm û ew serbûr û ew şarezayiya belê ewa min lalê xwe peyda kir ez ez hez kem mezêxim wekî dibêje em emir heyê berew helkişanê çîtin yanî mirovê mezin bîtin çêd bî deh salekî dî panzdeh salekî dî mirov bibîte xanenîş yan xane bîte teqaetkirin ez hez kem wan salê mayî Belê, derfet bû min çêbît, min weguhêzin li Wezareta Ewqafê bû Wezareta Xwendina Bilind ez bişêm bime mamostayê zankoyê. Çunkî zankoya me tu bi xwe zanê ya Akrê zankoyeke nû ye. Ew sal yan parî hatiye damezrandin. Pêtiwî gelek mamosta ye û ez jî êkî ji wan im û ez bêjim bê ku ez methê xwe bikim ez ke ew kesekî ku ji min çêtir zehmet e bibînim bo wê erkê mezin. Belê. Kewate mamosta Mala Bextiyar daxwaza te ew e ku piştî şiyayî di van zehmetiyên jiyanê û karê xwe ji şivaniyê, ji pêşnivêjiyê te master wergirtî di zimanê erebî de te divêt bibiye mamosta li zankoya Akirê. Waye? Ev e daxwaza te ye? Bel, belê bêguman. Eger bibiye mamosta li zankoya Akirê dê çil jiyana te hête gorîn mesela dê şey çi key? Eger ez hat û bîme mamostayê zankoya Akirê li Kolîja Perwerda Akirê dê mûçê min înşeallahu teala dê zêdetir bît. Eto deme de ez dê şêm dirêjî bi deme xwendina xwe û bere û pirûsa xwendina doktorayê biçim bêguman. Min bere min min tumuhê tey bes Bes ez bêjim îdî ez lêre mam yanî ez neşêm heta xwendina masterê min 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 pareya xwend yanî şeş hewt milyonê lê çûy bo min jî xwedan xêzan im û yanî gele zehmet e bes eger hat û ez sal me damezrandin el zankoya Akrê wek mamostayê zankoyê dê min pê çêbî ku ez biçim doktora jî deme digel û bixwînim. Baş. Cenabê te destpêka axiftinê xwe de amaje kir ku her tiştekê însanî bivêtin Bîr û bawer, îmana mirovî ya qewî bît, mirov îşala dê gehîte hemû xewn û xeyalêt xwe. Înşala ez dibînim bîr û bîr û bawera hewe, îmana hewe jî ya qewî ye. Înşala dê gehine wê umêda xwe jî. Herçiya dilê hewe de Xwedê bînî te rêka hewe înşala bi xêr. Bes bizanim malbata hewe, hevjîna te çawa piştevaniya hewe kir, te çend zarok hene, ew çi dibêjin? Belê xêzana min hergaw harîkar bûye bo min û me min sê eyalê te wekî dibêjin sê zarok keçeke û du kur û birayê min û pismamên min û her kesanekî Bextiyar Îsmet binyasît şiwan û û xwendewarekî serkewtî pişta min e de'ma min dikin Ev ev hemî şiyanê dixwe yanî ka wan çi pê çêdibît pişta min digirin, wan çi pê çêdibûn pêşkêş bikin bo min dibêjin û pişta min in. Heger ew neban zehmet e ez nûke min ew birwanama yan bawernama masterê bi dest xwe îna ba. Yanî gelek xelkî keyf min têt heş min diket ez jî hep kuşiyayî min ez heş hemiya dikem bawer bike bo Xwedê. Mamosta Mala Bextiyar bila eve pirsyara dimahiyê bîtin. Cenabê hewa dibêjîtin rast e min mastera wergirtî belam Dê her li ser şivankariya xwe berdewam bim. Aya eger bibiya mamostayê zankoyê jî dê her li ser şivankariya xwe berdewam bî? Belê înşallah teala bêguman ez ê berdewam bim ser xwedankirina pezê çunkî meqûl niye yanî aqil nagirît mirov tiştekî bigehîte mertebekê û jiyana mirovî pê xweş bît û ew tişte di heman dem de Ê helal bîtin. Ez bawer nakim xaseten wika û danane û zurûfi çi maldarîş xwedankirina pezi helaltir bîtin. Ji ber hindê. Ez çu cara nahêlim xudankirina pez û ez gopalê xwe Xwedê hez ket dê bi sere derka xwe helawîsim da heme carê li pêş çawên min bîtin. Çawa ez bi qeleme geştî me re gopalê min jî her dê li pêş çawên min bîtin belê. Înşallah daîm serkeftî bin. Gelek spasiya te dikem mamosta Mala Bextiyar Îsmet helgirê bawernameya masterê kasibkar pêşnivêj şivankar zor spasiya te dikem her hebin.